Duhokê evro dê ew hewa dest pê ket fermî ku biryara saet 10 li Rêveberiya Tundûtûjiya Xêzanî li Duhokê di konferanseke rojnamevanî de amarên tundûtûjiyê ji bîne ragihandin. Lê hindek amar heyne ne fermî dibêjin li Duhokê tundûtûjî amarê wê berf zêde bûne veçe. Hindek jî ji wan amara amar bêjin hokarên cuda cuda danên. Min nevet ez bi te re behs bikim mêvaneke me helverê çalakvaneke di warê jina de Lûlav Dawid gel min de. Eger kerem kir te vê Lûlav xan. Spêde baş. Spêde baş der gerek mano. Lûlav xan hindek dibêjin hokarên zêdebûna amarê tundûtûjiyê li Duhokê bo hebûna rêjeke zor a awara û penaber e. Tu van hokara bi tenê dibînî yan hindek hokarê dijî heyne? Rast e, belavbûna tundûtûjiyê di nav civakê me de berdewam berev zêdebûnê de ne bes hokarê serekî bi tenê ew nîne ku me rêjeka zor a penabera hebîtin. Hokarên serekî ku çunku eger em bên temaşe bikin li berî ev aware peyda bin û li nav civakê me de berev zêdebûnê ve biçin, tundûtîjî ya berdewam hemî dema li beramberî jinê hebû. Baş e. Xatûn Lef, hindek rêxiraw heyne, rêxirawên taybet mafê jinê me ku taybet jî piştî hatine piştî şerê DAIŞ û zêdebûna aware penabere pitir rêxirawên navxweyî û navdewletî ji barê mafê jinê de li sinûrên parêzgehê bi taybetî kar kirin. Ewan rêxirawa heta çend dişiye rolê xwe bîn yan jî rolê xwe dîtîne yan ne? Evan rêxirawa ez bijim belkî bi cidî li ser van bûyerên tundûtîjiyê kar bikin. Belê li virê arîşa me ew e jin jin li vî li ser demî de heger çi curê tundûtîjiyê li beramber bête kirin nîva va jina her di razî ne li ser va tundûtîjiyê li beramber têne kirin. Eger vêrê egerê egerî êkane ew e ku heger mirov bişêtin evê tundûtîjiyê bi rawestînîtin û berdewam li beramberî jinê nehête kirin, ew nîne mirov rêkxirawa û dezgeha wisa zêde biketin. Belku divêtin jin jin bi xwe nehêlîtin tundûtîjiya destpêkî digel bihête kirin eger xwe bi axifneka kêm jî bîtin. Baş e li bijîn te xwe wek te kitabek çêkir ser bihêziya jinê yanî ev wekî te gotiye ev rêxirawe yanî hind handerin pêdiviya jin bi xwe hokar bit ku van hokara yanî van tundûtûjiya kêm kete. Tu heta çendê dibînî jina Kurd bi şêweyekî giştî bi taybetî li Sinûrê parêzgeha Duhokê bijîn ew role dîtiye ew bi xwe xwe ham bidet ew bi xwe piştevaniya xwe biket ku pêdivî bi rêxirawe nebet ku hem wekî te da diyar kirin dest tundûtûjiya destpêkeke bi axivnekê jî bit weke bi qotanê jî bit her çi wê bit ew xwe rêgiriyê biket berî pene bide ber cihekê dî. Heta ku jin bişêtin ku evê nehêlîtin çi cure tundûtûjiya digel bihêne kirin, divêtin li destpêka Fambûna vê kiçê demê hişta ya biçîk em wê hizrê bikeyne serê vê kiçê de demê tu mezin dibî û dibîye jinek tu tu xudan hêze yî tu xudan îrade yî tu jî wekî her vî zalamî xudan armanc î û te hedef li ber hene. Ev ca bila em çi cara nekey li destpêka zarokbûna vê kiçê de wextê dibî digehîte jiyê şîretkirinê em nekeyne nav mêşkê vê kiçê de Ku eger tu mezin bûyî tu kiçî şerm e tu filan karî bikey. An tu kiçî demê tu çî prosa hevjîniyê pêk tînî divêtin li hemî buaran de guhê te li zalamê te bît. Zalam çi axiftin bijne te tu vêtin tu ya razî bî. An jî heger tu bê eşkencedan an tundûtîjiyeke axiftinê digel te bête kirin ya razî be an şerm e ne derbire neçe bo xêzanê bije. Ev egerê şermê di nav kiçit me û jinêt me de gelek ya berbelav e û ev şermet bîte egerê hindê ku heger çend tundûtîjî beramberî jinê bête kirin jin hemî dema xwe bêdeng biket. Zor spas Xatûn Lafa ku çalakvaneke bi warê jinan dikar me de û belê wekû mêva nam de diyar kirin ku çendîn hokar heyne ku dibine egerê zêdebûna amarên tundûtîjiyê. Belê divegerim mehrebana ger pirsyareke diyar bit.